Bername ferhengsaziyê bernameyê trek hem girî İnşallah مناڵی نەسڵانی یاد بگرن کە بچەنن بەڕی بنن بچەنن لێ زاگرۆسەگە هەزاران گیچەڵ دیرێت مخور دیرێت آتش سوزی دیریم انواع اقسام مختلف دیریم مشکلات دیریم لە زاگرۆس. انشاءالله با این که مشکلات فرس مشکلات معیشتی فرس ولی باز هم ایما باید و طبیعت خمان احساس دین. ئەمڕۆ هاتیمە ڕا ئەحیاکردنە کوێی لە زاگرۆس. مە لە هەمکلاسیل و هاوسنەیل خوەم خواهش کەم هەر مەوقە وەخت داشتن بان ڕای کوێ دار بەڕوی بنەن. ئیمە ئەمڕۆ هاتیمنەسە پای کوێ بانکوڵ و یاد تەمام دارەیلێگە ئەمساڵ لە کیسمان چین و لە ناو ئاگرێ لە کیسمان چ ئەمڕۆ هاتیمنە دار بنەیمن و Bernameya Zagrosanê li bajarên Rojhilatê Kurdistanê de berdewam e. Jîngehparpêz û hogirên xwezaya Kurdistanê û parêzerên Jîngeha Kurdistanê li hewlên mîçit de bernameya Zagrosanê bi rê ve dîbin û vê carê jî li gundê Nê, xelkê û çalakvanên jîngehparêz ên endamên Rêkxirava Keska Çiya, Rêkxirava Mîlekewa Pêncwênê û Grûpa Çiyageriya Sorkev a bajarê Banê, Şênê û Dendikên Berûyan çandin. Her wisa li bajarê Eywanê ser bi parêzgeha Îlamê, xelkê jîngehparêz bi awayekî berfireh şêne û dendikên darên berûyan çandin. Her wisa Encumena Keska Çiya ya bajarê Merîwanê, dendikên darên berûyan li beşek ji daristanên ku hatibûne şewitandinê de çandin. Her wisa li bajarê Sinê de jî aliyê xelkê jîngehparêz û Grûpa Çiyageriya Kêla Hesenawa ve li bilindahiyan de tevî pakîjkirina jîngehê bi awayekî berfireh dendikên darên berûyan çandin û her wisa rêûresmeke bi şana jîngehparêziyê li darxistin sirûdên wek Kwa Vetenawa Key strandin û wêneyên şehîdên Jîngeha Kurdistanê bilind kirin. ئیمڕۆ چواری بەفرانبەری 2725 کوردی گروپی شاخەوانی هاوڕێیانی چیا هاتوین بۆ هەڵمەتی زاکرۆسانە لە دەشتی بناوەچڵێ.